Temaşevanê hêja îro em li Çiyayê Qerejdaxê ne. Em li gundekî Qerejdaxê ne. Ev gunda gundê Gomika ye. Û niha em li Zozanê gundê Gomika em hatine kerenga berhev dikin û em mîvanê Xaltiya Minewer in. Xaltiya Minewer jî weke her dayikeke Kurd ku bihar dibi giyayê ku têne xwarinê wana berhev dike. Li vê dera em çi dikin? Em îro kerenga berhev dikin. Kereng gelek zehmetî têne derxistin. Yê ku li bajêr, bajarî wexta ku wana dixwin, ez bawer dikim vê zehmetê, vê zoriyê nizanin. Bi van xilçê hesinî ji binê erdê derdixin û di bin malê paqij dikin û li bazarê têne firotin. Ez bawer dikim buhayê we çiqa bijî belkî mirov Bêje hindik e ji ber ku bi gelek zehmetî derdikeve. Xaltiya Minewer niha ew ê ji me re bêje, Xaltî li vê dera mirov rojê dikare çiqas berhev kivana? Mirovê kan 40 kîlo ji berhev kiriye, mirovê kan 10 kîlo ji. 10 kîlo jî li gor jêhatîbûna wî ye. Erê. Be em te temaşevanê me bidin naskirin tu çend sal î? 60 derbas bûm. 60 derbas bûye. Çend zarokê te hene? Sê keçkê me. Tu bi xwe ji vî gunda ya ji gundkî de hatiyî? Ez ji vî gundî me. Ji vî gundî. Niha tê gotin ku berê divê li vê derdorê ormanê mezin, daristanê mezin hebûna. Te ew dîn gelo? Erê hebûn. Hebûn. Erê ava ava derna gis çewre gis orman bû, gi mazî bû, gi berro bû, gi firmê bû, gi givîz bû, gis. Hemû dar hebûn li vê dera? Hemû dar hebû. Çi bû bi serê we? Çi bi serê we hat? Ê wana gih şewitîn ar mar berdanê min lez gih şewitîn. Şewitîn yan ji bo êzinga jêkirin Êzing û. şewit ar berdanê gih jêkirin û birin şewitandin. Erê. Tê bîra me em nêzîkî van derina gundê me jî nêzîkî vira ji vê dera dihatin qonc dibirin. Ew qoncê wan dara bû ne wer? Ew gundê deştê dihatin ji vê dera qoncê dara ji bin erdê derdixistin. Erê qoncê dara ji bin kok ji bin erdê derdixistin bar dikirin dibirin. Dibirin. Dişewitandin difirotin. Lê mirov dibîne mêze niha ew ciyê bi dar xemla wî çiqa xweş e û ciyê bê dar jî tenê kevirê hişk mane. Ê were kevirê hişk. Eyn berê gisa werkî nabû. Erê. Gi wa bû wa gis wa yanî gis gi ar vedanê gi birî gi birin a. Birin û birin û her kesî ji xwe re birin. Wê çaxê gundê we jî li vir tune bû ez dibînim ne wer? Na wê çaxê tune bû gundê. Li van derna gund tune bûn ew çax. Me dihat heywanê xwe li ber diçêrand. Erê. Li vê dera zozanê we bêrî tîşteyên vê dera ne wer? Na bêrî Nayên cem me bên. Bêrtî nayên vê dera. Lê tên Qerejdaxê. Tên Qerejdaxê nayên cem me. Nayên cem me. Ew derin jorê. Diçin zozanê jor. Li wê derê biharê têne vê dera ne wer? Na, biharê nayên vira. Payîzê tên. Payîzê vira derbas dibin, car biharê vira derbas dibin derin memleket. Derin memleketê xwe. Derin zozanê Bîngolê îcar. Belê. Na hûn çi xwedî dikin li vê dera? Dewara xwe bi çi dikin? Em dewar xwedî dikin, em pez xwedî dikin, em bizna xwedî dikin. Erê. Ê em dawara xwe viya dikin. Erdê we nê ajotinê tiştik heye. Ay veya yê çend perçe gundê me gundê mezin heye. Xwedê kevir li vir ajotiye. Ne wele bê kevira tişt ney. Li vê dera Xwedê kevir ajotiye. Erê wele kevir ajotiye. Erd tune ye. Ne wele erd. Hinek cî jî tu xwezî piçik kevir hebûna ê we jî hemû kevir bûna. Erê wele ê me jî hemû kevir qismetê me ye. Erê. Îcar kerenga niha em ê çêkin bê kerenga jî hindik giya hin me re dixwin ne wer? He heyî. Kîjan giya hin me re dixwin? Dûjnik heyî me re dixwe. Dêjnik. Tûzik heyî me re dixwe. Tûzik. Pûng heyî me re dixwe. Tûzikê mirov çawa çêdike? Me re der cê dike, me re tîne li ber yemek dixwe. Ew li berê dixwe, me re wê nakelên tûzikê. Na, na, nakelan. Li ser tûzikê stran jî hene tu zanî ne wer? Şêrmok heyî em dixwin. Şêrmok jî heye. Serpîçik heye, karî heye, kereng heye, giş heye li memleketê me. Kariyê hûn çawa çêdikin? Karî jî em tînin zerve dikin, em dikerînin, em tînin dipêçin jî, em dixwin û em dibin înca em didin ber birincê. Kargî. Kariyê dayîn ber birincê. Erê. Kara birinclî. Kara bi birincê. Erê. Erê. Îca kariyê li ba me wisa bû. Min di bernameyek din de jî got, wexta ku me re kal bixwin nexweş e, ne wer? Na, nayê xwarin. Tûj. Nayê xwarin, tûj e. Tûj e. Tûj. Nayê xwarin, gere bikele. Gere bikele. Bikele û tûjiya wê jê diçe. Diherê. Erê. Eş dibe. Tu car di şijiya dew da dikî. Erê. Car dikelînî tu eş dikî tu dav ber birincî. Davê ber birincê. Biqelînî tu dav ber birincî dav ber kişî. Gere di şûjiyê de bikele. Erê gere şûjiyê de jî bikele. Du cara dikele. Du cara dikele. Carê davê da. Carê davê da dikele carê şûjiyê da dikele. Carê şûjiyê de. Îro mijara me ne ew ki. Yanî em behsa wê nakin belkî di bernameyek din de jî Em kariyê çêkin, temaşevanê me divê wê jî bizane. Gelek giyayê biharê têne xwarin û hûn jî wana him navê we dizanin him jî tînin malê dixwin. Ji zarê xwe re çêdikin. Belê. Temaşevanê hêja niha jî em ê kerengê xwe ne rakin. Wek hûn dibînin kereng zêde xuya nakin li ser rûyê erdê ji ber ku bizin û pez û li vê dera serê wan dixwin û ji binê erdê mirov derdixin. Niha em ê dest pê bikin. Xatê em kerem ke em vana derxin. Bismillah. Bisekir. Wow, gelek xweş bû. Temî jî gelek xweş bû. Erê wala. Ka em lê bigerin îcar. Temaşevanê hêja şivan hûn dibêjin gelo bi çi têr dibe? Şivan bi tiştê wisa tê dibe kereng bi kalî jî bi xagî jî tê xwarin û şivan vana dixwin ji miyê şîr didoşin dixin tasika xwin û kerenga jî li ber dixwin. Erê. Kerengê xav jî gelek xweş tema. Erê ya. Xweş e. Gelek xweş e wala. Wek we jî temaşe kir weke ku em li zêra bigerin binê her kevirkî de em li kerengan geriyan û me niha kerengê xwe berhev kirin, em ê biçin malê vana jê xwarina çêbikin û bi we re parve bikin. Kerem kin dayê em biçin. Kerem kin. Haydi em biçin berim wer. Kevir bi kevir, gelî bi gelî em geriyan me ji xwe re kerengê xwe berhev kirin. Niha jî wa kerenga em ê paqij kin. Piştî ku me paqijî kirin em ê wana bikelînin. Îro xwarinê me tenê ji kerenga çêdibûn. Sê çêşît xwarina me çêkin lê ji kerenga ne tenê sê çêşît, sê cûre, gelek cûre xwarin çêdibin. Kerenga bi her awakî mirov dikare binirxîn û jê xwarinan çêke. Îro em tenê jê em ê tirşikê çêkin, em ê meyîra bi kereng çêkin û em ê kerenga weke masiya di hêka de di rûn de sor bikin. A niha em ê dest pê bikin, em ê kerengê xwe na paqij kin. Xaltî kerem kem dest pê kin. Kereng di kîjan mehê de dest pê dikin, çê dibin? Kereng meha dawiya zivistanê meha ewra buharê. Meha adarê de. He, adarê de. Meha adarê de kereng çê dibin. Niha em geriyan kerengê me na giş serê we bizina xwaribû, ne wer? Meran nikarin bibînin. Neradî. Erê nedate dîtin. Neradî heya me vanayê Erê. Ji ber ku giya mezin nebîye, bizin jî çi bibînin wî dixwin. Hîn rehim lê neketî. Erê. Îca kereng jî xweş in ha. Wala bizin jî dixwin mirov jî dixwin yanî. Zivistana we îsal çawa derbas bû? Zivistana me xweş derbas. Xaltiya Minewer. Xweş derbas bû. Berf bariya? Bariya hindik bariya. Hindik bariya. Berê çawa bû? Berê berf pir dibariya? Berf pir dibariya. Ava darana nexuya bû. Dar tê de wenda dibû. Erê. Erê. Îcar nuha? A me xuşûş dikir em dihatin vê jêrê. Xuşûş dikir. Diyarê wê me xuşûş dikir. Jina jî xuşûş dikir. He. Her kes xuşûş dikir. Erê her kes xuşûş dikir. Rê çêbûnê. Erê. Qirê dertên, doze tê rê vedikin. Ji bo kêfê jî me re xuşûş nakin ma? Ê de wele bergê kêfê wê xuşûş kê, bê kêf xuşûş nakin. Tenê gelo zarok li vî gundî xwe şûş dikin ya her kes mezin mezin jî xwe dikin? Şivan xwe şûş dikin, zarok xwe şûş dikin. Erê. Zivistanê hûn çi karî dikin? Zivistanê jî em xizmeta heywan dikin. Erê. Heywanê xwe xwedî dikin. Îja vana me re paqij dikin çiqa xweş xuya dikin. Gerengê me na. Gelek xweş xuya dikin. Pezê we heye? E. Çend pezê te heye? Wele de dora semerek heye. Çend hebo yani? Ê de ma nizan çend Ka temaşeva çi zanin semere çi ye? Sed. Sed heb. Mîne an bizinin? Bizinin, mîne, berxin. Berxin. Erê. Kî diçe berê? Şivanê we hene? E. Şivan diçin berê. Şivan diçin berê. Şivanê we ji malê ne ya xerîb in? Ji malê. Şivanê we ji malê ye. Baş. Tu diçî bêriyê jî. Ciyê we dûr e ciyê bêriyê? Dora saetkê heye. Dora saetkê hûn diçin. Li ku derê ye? Qereçdaxê. Li Qereçdaxê ye. Çima li wêrê wêrê av heye gelo? Av heye, bîr hene. Bîr hene. Derê ser kaniya. Derê ser kaniya û li wê derê Mexelê xwe digirin em derin bêriya xwe. Mexelê xwe datînin û erê. Me kerengê xwe paqij kirin û şûştin, niha jî em ê kerengê xwe bidin ser agir bikelînin û pişt re jî em ê xwarinê xwe na ka kîjan çawa çêdibe em ê bi we re parve bikin. Niha em kerengê xwe na bikelînin. Ewa min ji keliya we ye. Temaşevanê hêja niha em ê dest bi xwarina xwe na pêşiyê bikin. Amadekariyê me qediyan. Niha em ê gêrmiyê çêkin, meyîrê çêkin yan jî bi gotina Qerejdaxî ya gêrmiya meyîr çêkin. Gêrmiya meyîra bi kereng çawa çêdibe? Xaltiya Minewer ew ê ji me re bêje, ka kerem ki bêje çawa çêdibe? Ê berdem danê xwe din ser dikelînin. Danê xwe dikelînin. He, em pûnga xwe dikinê, em kerengê xwe dikinê. Û berê em dewê xwe dikinê. Em berê dewê xwe dikinê, em kerengê xwe dikinê, em pûnga xwe dikinê. Û dikelin teve. Û dikev tev dikelin. Şûna dan de mera birincê têxinê dibe? E, birinc jî dibe. Birinc dibe? Birinc dihela ma. Hema diheli dan dibe. Dan baş. Dan baş. Dan baş. Niha em ji serî de bên. Em danê xwe êvar de dikelînin. Danê xwe ji êvar de em dikelînin. Ji bo ku karê me rehet be. Erê, karê me rehet be. Erê. Û pişt re em datînin ser em dewê xwe dixinê. Dewê xwe dixinê. Tevî dew danê me ku kel hatê, îcar nêzî ku kela wî were, em çi dixinê? Em îcar kerengê xwe dixinê û pûnga xwe dixinê ku tev hev keliya meyîra me na bi kereng hazir e. Ne wisa ye? Ê na kerem ku em dest pê kin wê çaxê. Ku wê agirê me ji pê ket, em çêkin, namê danê xwe têkinê û ava xwe dewê xwe bera ser din. Danê xwe em têxinê. Tamam. Ka dewê me jî. Temaşevanê hêja meyîra me amade ye, nuha dikele wek hûn jî dibînin li ser pûnga me heye û êdî li benda kerenga ye. Kerengê xwe jî em ê têxin nav, meyîra me êdî amade ye. Xaltî kerem ke ka em têxin nav we jî. Em tev din carê bira binî negire. Kerem kar. Tamam. Meyra me amade ye, niha jî em ê meyra xwe daynin û em ê dest bi xwarina xwe na dikin. Niha jî em ê dest bi tirşika kerenga bikin. Tirşika kerenga çi malzemeyê me dikevinê? Kartol in, ava firingiyeyê salçeyê û piçek îsota tûj e û rûn û Av e, gelek hêsan e. Lê a ku zor e çi ye? A ku zor kereng e, dîtina kerengê ye. Wek tê zanîn li hemû Kurdistanê kereng tê xwarin. Ku bihar bû ez bawer dikim tu maleke Kurd ku kereng nekevê tune ye. Yanê weke mizgîniya biharê ye kereng. Ku kereng ketê Êdî buhar hatiye mala me ra. Eydiya buharê Newroz e. Lê mizgîniya buharê kereng e. Ku mala ku kereng nekeviye buhar jî nakeviye. Ne wele buhar nakeviye. Ne wele ye. Wele. Mera ku kereng pijand di mala xwe de keland êdî buhar hatiye. Dibê buhar. Êdî buhar hatiye. Û kerengê xwe me niha haniye niha buhar jî heye. Her derek hêşîn bî weke em dibînin. Dengê berxika û dengê miya tê me. Erê wele dengê berxika. Nuha jî em ê tirşika xwe çêkin. Ka tirşik çawa çêdibe Kerem ki bêje. Tirşika xwe em ê rûnê xwe têkinî. Em ê rûnê xwe sor kin. Sor kin. Em ê ava firinga sor kin. Em ê îsota têkinî. Em ê patata têkinî. Em ê keliya em ê kerenga bav nav. Erê kerengê me ji ber ku keliyan e nêzî kelandin em ê têxinê. Êdî êdî kartolê me keliyan. Erê ha. Em ê wan têxin nav hema kelik hatê û em ê bixwin. Erê. Pekî ez tişkî bipirsim. Kerenga mirov ne kelînî ji nabe? Na wele na mas ku dibe. Kereng û kartol bi hev re bikelin nabe? Wê çaxê me re hev re bikerîn dibû. Dibû ne wer? Dibû. Wer jî dibû. Yanî ew çaxê em ji temaşevanê xwe re bêjin. Ew jî. Kerenga mirov berê nekelînin. Bavî û tev bikelîn. Erê. Wa û kartola mirov dikare wexta ku nekeliya û bikin bi hev re yê bikelin. Ez bawer dikim tama xwe jî bide hev belkî xweştir bijî. Ji viya yanê gişî xwe yanê ji vê karandinê xweştir e. Ji viyan xweştir yan ji ber ku ava xwe va li cîkî di dikele tama wê jî li wêrê dimîne. Erê. Ka em dest pê bikin wê çaxê em tawa xwe bidin serê. Temaşevanê hêja tirşika me dikele. Em hatin xwarina xwe na dawî. Xwarina xwe na dawî em ê çi çêkin em ji xaltiyê bipirsin. Xaltiya min ewre em ê çi çêkin na? Em vê kerengayê ji sor bikin. Kerenga weke masiye sor dikin ew? Weke masiye em ki sor bikin. Erê. Em ê çawa bikin ka bêje? Em ê hêka têkinî. Em ê hêkê xwe na li hev xin. Li hev xin. Em ê hin karvan têkinî. Erê. Û em ê kerenga tê de bistirên û em ê têkin nav rûnda sor bikin ya masiye. Nav rûnda sor bikin. Kerengê me ji ber ku şil e arvan digirin. Ava dikin. Erê. Û car di hêka de dikin û em sor dikin. Wer xweş dibe. Em ka îro mîna min çêkin. Ê bira. Dibe? Dibe maça nav. Nuha em ê hêkê xwe bişkînin, hêkê xwe tevdin û pişt re jî em ê kerengê xwe di nava hêka de kin û em ê di rûn de sor bikin. Kerem ke em ê hêkê xwe na bişkînin. Temaşevanê hêja me kerengê xwe dirûn da sor kirin ew jî amade ne. Nuha merheleya herî dawîn maye. Çi ye em ê kerengê xwe na têxin ber tirşika xwe û êdî wayê kartolê me jî keliya. Êdî ew xwarina me jî amade ye. Lê ez dixwazim çend tişta ji xaltiya Minewer bipirsim. Divê çi? Tu wexta piçûk bûyî ev gunda çend mal bû? Çar biçûk bûm va gunda tek malik bû. Yek malik bû. Tek malik. Mala kê bû? Mala Hemîdê Misto bû. Mala Hemê Misto bû. Erê, mala Hemîdê Misto. Em li gundê mezin li Qerebaxçe bûn. Hûn li Qerebaxçe hatine vê dera? Eh. Ê li vê deran wekî dij ku hatine? Giş a qirba me û em guh hatin vira. Hûn giş mala Qerebaxçe hatin vira? Eh, guh hatin vira. Çima? Ê wek vira gundê me bû, me kirî vira. We vira kirî? Vira me kirî. We gund kirî? Me gund kirî. Me kirî û em hatin vira. Ê ku gundê we hebû? Berê tê hebû, hista me tê hebû. Ê xelkê jî tê de bû, me kirî û em ketin vira. Hûn hatin vî gunda we kirî û. Em hatin vira. Hûn hatin vê dera. Îcar xwesiya te sax e yan? Na wela xwesiya min mirî. Zû de ye? Xwesiya min heyî deh sal. Deh sal in mirî ye. Donzdeh sal in mirî, sêzdeh sal in mirî. Sêzdeh sal in mirî. Navbera te û wê çawa bû? Dozmama min bû. Dotmama te bû. Baş bû navbera we? Ê wele rind bû de ka îsanê berê û niha ne yek mere bisekine ewî zemanê gere mere nas wa mêr bikira. Ne wisa? Ew zemana gere vî zemanê te mêr bikira qe bere pênceh sal emrê te be. Ne wer? Wele. Berê were bû. Berê wer kîna û Berê jinê bî tune bûn ku bî dima gere bizewciyana. Erê ha. Erê niha ne were ye. Niha ne were ye. Nuha bî salî bi jî du zarê wî çêdibûn, êdî bî û. Erê li ser kûçika xwe jî rûdine, li ser mîjika xwe jî rûdine. Erê. Li ser manga xwe rûdine. Rûdin û nazewicî êdî. Ê berê jî xwar bir emrê wî pênca wê bo te ser xwe mêr bike. Ê baş e ne baş e? Wela aniha Çawa baş e? Ê niha rind e. Nezewicî baş e. He nezewicî baş e ya. Lê debara wan ne wê çi bikin? Ê de kanê de ê debara wan ne bijî qey Rebê alemê ji terefê xwe de Xwedê rizqê wî dişîne. Rizqê xwe dişîne. He dişîne. He baş e. Yekî temîzî rûnin rizqê wî ji Xwedê de tê. Erê. Ya. Ey Xwedê bide. Ey wele wekî. Erê. Em kerengê xwe na têxinê? He têxinê he. Kerengê me işte. Oo. Xaltî jer te got te got jin nazewicin mêr jî êdî nazewicin. Na mêr jî nazewicin wele birê. Ne werê ye? Wele rast nazewicin. Berê yanî mêrê bî jî tune bû. Erê erê wele. Mêr şê salî bûne ji zewicin êdî mêr jî nazewicin. Na wele mêr jî nazewicin. Ê denê ê hevserê mêra tu nî mêra bikî kî. Mêrê sal çi bizewicin. Kê mêra bigire ne wer kesê bigire. Mêze Hîz mêre wa yextiyarna nakin. Erê. Ê pegê wan dimjê wa yextiyarna nakin. Erê. Tewr xwe danayî wa yextiyarna bikin. Erê. Ê jar bêjin dimîne. Ê ho bêjin dimîne. Qe bêjin ma xema xelkê yê birê. Ne xema xelkê yê. Na wele. Tiştek heye ew ji li vê dera jî heye ez bawer dikim heye. Çey. Wexta ku keçikek te dî du keçika xama xorta xama yekî şarpa wî direvand û dibirin. Li vir jî heye. Li vir jî heye digot filînke şarpa wî revandî em nika êdî bin. Şarpa wî revand êdî ew keşka du a wî zilamî ne wer? Erê wer. Li gundê we jî kesî revand? Gundê me jî heye bira. Gundê me Şarpa wî direvand dibir. Erê erê. Li vê dawî sankî weke ez dibihîzim êdî ew jî rabû. Ew jî rabû ew jî hîç tune. Duê te şarpe bir bira ji te re bi. Erê duê ka filan kes deriya filîn kes dayê ka derî ku deriya. Duê tê de yî. Ê mas ku tê de yî law. Di ku tê de yî? Ê wekî nekî. Erê. Ya. Dinya werê. Ez dêm tişka me jî keliya. Ê keliya wele. Em Were deyne. em tişka xwe daynin Ê. û em bo bixwin Erê wele. û em xatirê xwe ji gundê Erê Gomika wele. êdî bixwazin. Ê kere û ji me memûn bi ne memûn Ê bi. wele gelek baş çêbû. Ya. Destê we sax bi. Ê Xwedê Gelek baş şerhazî bû. bi. Tu ji me memûn bi bes. Pir baş bû. Ê. Kerem ke em bon. Kerengo rengo rengo Arvanê sala tengo Serê xwe derxe li me direngo. Ev jî dîskotina vê dere ye. Êdî li me direng e, wayê xwarina me jî amade ye. Lazim e em xwarina xwe bixwin. Mala wan hezar carî ava. Xaltiya Minewer îro bi me re xwarin çêkir, hem hat bi me re kereng top kir, berev kir, hem jî me bi hev re xwarin çêkir. Dîsa hevalê me li vê dera, hevalê me nê Murad, Kekê Qedrî, dîsa dayika Seyran û hemû hevalê me Seyda li vê dera ji me re alîkarî kirin û ji me re mazûvanî kirin û em hanîn ser sofra xwe, mala we hezar carî ava. Ateş ava. Heta bernameyeke din bimînin xweşiyê de temaşevanê hêja.